Siyemîn salvegera tekoşîna Zapatîsta ya li beramberî pergala kapîtalîst a antîdemokratîk em pîroz dikin. Tekoşîna wan wê bibe tekoşîna hemû gelan. Li ser vê bingehê di gelê Zapatîstanê de tekoşînekî ku 30 salin derbas dibe ya ku dikeve xizmeta tevahî gelan di bin navê edalet û aşîtiyê de di bin navê demokrasî û azadiyê de tekoşîn dikin li beramberî pergala kapîtalîst ya ku demokrasiyê naxwaze ya ku her tim li ser vê gelî êriş dane meşandin, tehdîd dane meşandin kî me dît di rastiya gelê Zapatîsta avakirina rêvebiriya xweser heman demê ekonomiyekî azad, pergalekî azad ya ku gel bi xwe bi xwe birêve dibe di vê manê de ji bo tevahî dinyayê ji bo gelên bindest, ji bo gelên ji bo azadî û demokrasiyê li ber xwe dide yê ku tekoşîn dike bûye mînak. Heman demê di nava vê gelî de pergala jina ku pêşengtî dike yê ku bi îrada xwe li azadî digere û bi rastî dixwaze bigihîne serbixwebûnê di nav pergala sîstem û tekoşîna Zapatîsta de jin jî dibe xwedî rolekî pêşeng yê ku li beramberî pergala ku her tim zayenda jin binpê dike, kole dike. Di vê manê de em tevahî jinan jî silav dikin li beramberî tekoşîna ku tê meşandin îro di Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê de em weke pergala gel a rêvebiriya xweser heman demê weke YPJ divê di mana mebde û pergala ku gelê Zapatîst li ser dimeşê ya ku bi şiara em her gava ku dimeşin em pirsekê dikin û bi rexne û rexnedayînê dibêjin em bi salan e pergala Zapatîst pêş dixin bi gel bi dengê gel tê pêşxistin. Bi vê şiarê re me dît ku di aliyê mebde de heman demê di aliye pergala gel bi xwe bi xwe rêvebirinê de hemû rengê gel di nav xwe de dîtin û temsîlkirinê de me dît ku gelek pîvanên me tekoşînên me heman demê daxwaz û bangewaziya azadiyê pir zêde dişibin hevdu. Ji ber wê em dibînin û dixwînin jî di pergala gelê me Zapatîst de heman demê di artêşa wan de ya ku ji pîvana esas ya ku dibêje li gel gudar bike hikûmet jî gerekî pêk bîne. Di vê manê de di nav pergala xwe de jî em rastiyekî bi vê rengî dibînin û bi rastî jî em hem pîvan hem tekoşîn a ku li ber xwe dide ji bo aşîtî û edaletê em ji bo xwe esas digirin ki îro li Rojavayê Kurdistanê jî û weke hêzên YPJ jî em piştgirî didin vê tekoşînê em bawer in ku li beramberî gelên bindest û tevahî netewan yê ku bi rastî xwedî li xwe derdikeve, xwedî li rûmeta xwe derdikeve, xwedî li azadiya xwe derdikeve û li beramberî pergala kapîtalîst ya ku te dawetî bêtekoşînê dike, te dawetî koletiyê dike, te dawetî neserxwebûnê dike, li beramberî vê tekoşîna me jî wê bi jinên Zapatîst re bibe yek û em bawer in em ê bi hevdu re gelên bindest ê ku bi salan li hêviya azadî, li hêviya serxwebûn, li hêviya yekbûn û netewîbûnê ye em ê bi hevdu re vê sîstemê, vê pergalê, vê tekoşînê bi ser bixin û em ê bihêlin ku bi rastî hêzekî weke hêza kapîtalîst ya ku her roj li ser gelan ku çawa di îro di Rojavayê Kurdistanê de dewletekî weke dewleta Tirk heta roja îro êrişî gelê me bi nesaziyê gelê me dike, dixwaze rêvebiriya xweser pergala ku gel bi xwe bi xwe rêve dibe dixwaze vê binpê bike ku her roj li ser axa me, li ser jin û ciwan, li ser gelê me êrişekî bê hempa yek û tê meşandin heye. Li ser vê bingehê çawa hûn li wê derê li beramberî pergalekî kapîtalîst tekoşîn dikin, em jî li ser vê axê bi heman zihniyet, bi heman mebde û tekoşînê li vê derê li beramberî êrişên dewleta dagirker yê ku dixwaze axa me, rûmeta me, azadiya me binpê dike, em tekoşîn dikin û şer dikin. Li ser vê bingehê em carekî din 30 salî avakirina tekoşîn û artêşa we em silav dikin, em dibêjin bijî yekîtiya gelan. Bijî yekîtiya jinan, bijî serxwebûn, an azadî, an azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.